Merheba bole me êşî we çû hollamê we çû şolên rehetin. Ro em kê kimbo çêkin kimbê îdê. Me re em kê noko bi min re bin em kê çû çêkin. Noko ca me sê kîlo ard dane. Bismillahirrahmanirrahim. Em ê têkin. Bismillahirrahmanirrahim. Cama simîte ye. Ama simîte ye xwe du koso sê koso dikim o. Bismillahirrahmanirrahim. Sê koso du bûn. Nokanke çor awa têkinê vanîlya tamê xweş dike ber. Çor pênc wa çi xwe kirê. Avo tişt nokê bes tamê nîne xweş dike. Avo avo ka'kê hozir tê pîrok doye ê diqil ka'k vê re dibêne nizonim elmuhim ê kimbo ye ekê têkimê bismillah ekê gî têkimê. Götürün. Heval marketê Tirko cem Tirko cem Ereb ne cem Tirko. Cem kince hene. Kince kosê dikî de. Bismillah. Kê bi koso dikime. Cema raş kaşıklarına. Yoğunca dikime. Önce baş kaşığına. Ha bu hala. Nîv kepçeyekê têne. Ha bu cozuk tê be. Ma. Têkine. Sê kepçe. Ha bu yansuna. Berê dibon de heye ke kepçikî bes tenê têkime hege kepçikî. Berê nû vê do tişt girtê do êka. Serkin wir do çay. Bu cozuk gibi. Şöyle tekme. Awê pirînokimê hemû nîv kevçî. Hemû tahmiyên awê gên di girona. Cema irfê heye. Evo irfê. Ew jî kevçîk. Şöyle. Noko ma tiştê xwe bikire. Noka em kê cûzelan têkine. Kê dîsa wê jî bipîvin. Kosok. Du kosa doğru. Noko cama xwe jî ye, keçiçik xwe jî têkine. Hemû xwe. Cama kî evo me sê kîlo kirin. Cama evo kîlo ke ye. Heke kîlo nîvikê têkine. Kîlo nîvik ord. Û cama me litrek şîr kirê û şeş kose şekir min hozir helandî heke têkine. Noka me rûnê xwe bişkin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Havo litrek şîr bî û şeş kose şekir min kirê. Mesela kêrçe biheliya belkî min şekir di bin de nebe. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Nokom marobin ake tardim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Nokom avnu jîstirim. Min û ku bêlin wekî saetekê dixwaze tu vilê bike dixwaze saetekê bêle. Hesir we çû hes kir. Yay tu vilê jî bikê. Maşallah buna. Êno ku ew bibêjî cîmik. Me ono bêle. Saetekê şûnde ez ê bikim. Merhaba, heta em xilas bikin. Noko no kimbê me jî ve hesî saetekê saet nîvikê bî. Ortxa em kê kimbê xwe bikin. Bi xêr. Xwedê me fey kirin ez ê. Em kê noko cînko çêkin. Çiçikê bistirê. Noko hevdî bibî. Min û kucînkê xwe çêkin hazir. Bismillahirrahmanirrahim. Manosê cînko çêkin mana em lê neheyrin. Hesab qelbî û mero qolib çûbê dike cûnkê xwe ano çêke. Hemen ko dest pê bikin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah xidina feykirina dê. Hemen qolib. Qolib rosh xoro têkê. Noko me kimbê xwe ji wana bi xêr kirin em kê firnê kin. Noko me vê legenû jî xilas kir em kê noko vê jî firnê kin. Bi me re bin hezî dibin. Noka em kê kimbê xwe jî firnê kin. Bismillahirrahmanirrahim. Bi me re bin heta em xilas dikin. Ko kimbê me jî ono bîn ha sekin. Ono bîn. Ko kimbê me jî xilos bî ono xêr. Noko kimbê me jî ono bîn û dilî kêfê ra yê bîrin were em bixwin. Nesîbê kêf tê hebe ê were bixwe û saeta we xweş û like îştîroko bîrman.